صلوا عليه شفيع الأمة في ذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة في ذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيع عند القدير صلوا عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gelê bira em her berdewam in sîreta Pêxember de aleyhi selatü vesselam û gava ku em gihanê de jî em gihane sîreta Pêxember dema ku dest hicreta xwe kir û koçber bû ji Mekkehê goverê xwe da Medîneyê. Di hefteya çûyî de ew dersa çûyî de me behs kir eno Pêxember aleyhi selatu vesselam yanî kara xwe kir. Kara xwe kir, izin da sehabê xwe ku herin û me da xuya kir jî sebeba vê derketina helakê ku ji ji Mekkeyê derket çû Medînê. Çima çû? Çima dev ji welatê xwe berdan? Û me da xuya kirin ino sebebê weke dibê ê reîsî, sebebê ê ku herî giring ku Pêxember aleyhî selatû weselam dev ji Mekkeyê berda û berê xwe da Medînê ji ber zulma muşrika baz da. Ji ber zulma ehlê Mekkeyê ku dijî Pêxember aleyhî selatû weselam û eshabê wî û dijî dawa wî sekinî. Di adetê de, di adetê de wextê got, gotina Hacera û Hecer û Yuhacir gotê bil adê ev ev tiştê her di zimanê erebî de dibê ji mada Hacera bi hetê yani di qamûsê de Hacera ye. Got mana Hacera bi divê vegerê Hacera. Û di gotina Hacera eslê xwe de yani dev tiştekî ku jê hez nakî dev jê dibirtê û çê devereke tiştekî dî yan ku hijê dikî. Mesela tê bêjê filan kes Hacera tedxîn. Filan Hacera tedxîn yani dev bi xwarina çara berda. Hacera çima ji ber ku destpêkê de tiştekê dixwazê xwe jê xilas kî û berê xwe bidê tiştekî dî ku kêfa wî jê bike. Hacera bîladehu dev ji welatê xwe berda û çûye welatekî dî. Ev devera ku dev jê diberdê û dixwazê xwe jê xilas kî, deqena herê devereke dî, devereke baştir bê ji xwe re. Weke dibêjin meyla dil sera gelek cara gelek cara mana xwe bi zimanê erebî nayêne. Pêxember aleyhî selatû weselam dev ji Mekkeyê berda û berê xwe da Medînê û Mekke di wê dema ku dev jê berda nedixwest ku dev jê berdê. Ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje ji Mekkeyê re dibêje dema ku berê xwe daye Medînê gotiye Xwedê Teala zanê ku tu şêrîntirê cihayê li ber dilê me û ku xelkê te ez dernexistibame me ez dernediketim. Tenê welê bê gelî bira nabê Pêxember aleyhî selam di vêya helakê de dê xuya kirin inu ku ehlê te ez dernexistibame me zulm li min nekiribane te'de li min nekiribane. Min dev ji te nediberda ji ber ku ehlê te ne misilman in. Ber ne misilman bû, ne muşkile ye. Bes elmuhim kare xwe nekin berê min nedidêne ku inu ez dev jê berdim û baz dim. Wek wiha halê gelek ehlê me ne ê ku dev ji cihê xwe, dev ji welatê xwe berdan û berê xwe vê çola heqê dan. Hewîrdorê welatê me ê ku ê ku hate Kurdistanê, ê ku çû Tirkiyê, ê ku Lubnanê bi derketiye, ê ku di Urdunê bi derketiye û ê ku ser ser behra ve û muhîtata ve jî qevastiye û çûye. Gelek ji wan nake, gelek ji wan nake dilê wan ser welatê wa ye. Lê belê ew zulm û sîtema ku li ser wan dihate kirin ew bû sedemê ku ino behtin û koçer hebin. Selam aleykum. Aleykum selam. Pêxember aleyhi salatu vesselam me got gelî biram ji mala xwe derket. Ew Ebu Bekir derketin piştî ku emir da Kur'anê xwe Elî bin Ebî Talib got nav cihê wî de nav cihê pêxember de rasê. Û me got jî me got pêxember ew hişt ji bo xatirê ku emanatê ehlê Mekkeyê ê ku anîbûne cem pêxember ew emanatê ku pêxember weke diparast ji wan re pêxember nexwest ku derkevê derveyî Mekkeyê û ew emanat sukranî de bimînin yan weke di texelliyê ji hifza wan bike ji parastina wan bike. Fe Elî bin Ebî Talib radiyallahu anh weke dibêjê dibê emir dayê de got cihê min de rast de deqena ê bi got ez derketim te emanatî xelkê bi xelkê vegerînê. Ebû Bekir û Pêxember aleyhi selatü vesselam berê xwe dane başûrê Mekkeyê ser goriya Medînê bakurê Mekkeyê ye. Xwest ku weke dibêje dibe ser mêjiyê ser mêjiyê ehlê Mekkeyê wilo teşwîşekê çêbike perdekê bavêje ser ser raman û tifkîra wan û bihêlê ku ino di dîtina pêxember de sûret nebî. Û Ebû Bekir jî ew zilamê Ebdullah bin Ureyqit ê ku delîlê rê bû, pêşengê rê bû. Ew ew jî yekî ne misilman bû. Ew jî weke nêkirê kir û û mew'id da li gel pêxember û ew pêxember û Ebdullah bin Ureyqit wê li xar Thewr wê hevdû bînin, şikefta Thewr. Û çûn Pêxember aleyhisselam û Ebû Bekir kirine şikeftê de. Li aliyê dî li aliyê dî Qureyşiyan xelkê Qureyşî dema ku bihsan ku Pêxember aleyhisselam derketiya wê koçber bê û wê ji destê wanakê derkevê nemekarin wî bigirin Wekî dibêjek bê hevalê xwe û dostê xwe û ê ku bawerî pê re anîn li Medîneyê û nexasim Umer bin Xettab hatiye hefteya çî be got hatiye pêşewa sekiniya gotiye ba ez ê rabim çim ez ê koçber bim û ê ku bixwaze bidê pey min bere werê û ê bêmine mesele bû bêminetî. Qureyşiyan dênê Xwedayê de û xaseten mezinê Qureyşiyan dênê Xwedayê de ino weke dibêje merhele ku ê guhertin Pêxember aleyhissalatu vesselam wê tevê merheleke dî de qonaxeke dî de ji dawa xwe lê belê vê carê pişta wî hebe quweta wî hebe wê zilam pê re hebe wê destê xwe vê cê hildin nema bêne sekinî wê xutûrda Hesen Rabû xelkê xelkê Mekkeyê, mezinê Mekkeyê xelatek diyar kirin. Gotin ku ê ku ji me re Muhammed bênê, çi sax çi mirî, ê ku ji me re Muhammed bênê em ê sed devehî binê de. Mi'etun min el-ibil. Ê vê cemiyet sed deve geleke hindika wekî tu wî wextî de xwînas nabinî. Di nav xelkê de bela bû Pêxember aleyhissalatu vesselam Şikefta xwe de ye û ehlê Mekê tê lê digirin, dibê heta ku gihana. Xelkê bi ezde mezinê Mekkê ye û ê godare pey wan. Heta gihane devê dinyê şikeftê. Dibê devê dinyê şikeftê Pêxember aleyhî selatû weselam û Ebû Bekir dengê lingê wan dikin. Xişxişta wan tê, dengê wan tê. Û behsa wan bijî behsa wan dikin. Diştexilin. Ebû Bekir gelî bira di vî mewqifê Adem Ebû Bekir dihê wek qenaeta wek însan e. Însan dibîne însan e û bi dihêz name hatine û hemû silah in. Hatin pêşiya şikeftê sekîne. Ebû Bekir dirabê weke bêdilxemgîn dibê ser Pêxember aleyhî selatû weselam. Û ehz dibê û tê xuyakirin, Ya Resûlallah, yek ji wan nake bes ku serê xwe hewl li lingê xwe bêzêne, ha serê xwe bitewîne li lingê xwe bêzêne û bibîne. Pêxember aleyhi selatu weselam dirabê jê re dibêje, Dibê ya Eba Bekir, tu çi dibêjî em dona ê siya ji me, ê siya ê ku bi me re Xwedê Teala ye. Ma zannuke bi ithneyn Allahu thalithuma. Zanna te ya Eba Bekir çi ye? Ha tenê welê bê. Zanna te çi ye ya Eba Bekir? Em dona ê siya ê bi me re Xwedê Teala ye. La tehzen innallaha me'ana. Xwedê Teala ayeta Qur'anê daxist. Thaniye ithneyn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tehzen innallaha me'ana. Lê belê ev ayeta hakimî daxist. Gelo wê rojê daxistiye? Gelo piştî wê bi du roja daxistiye? Gelo piştî wê lakin bi du sala daxistiye? Na nexêr. Piştî wê nakê re zêdetir li neh salan ew ayeta ya ku ew ew Ebû Bekir behsa wî Ebû Bekir şikeftê de dike daketiye. Bin bîra we bî em ê gihinê de sîretê de em ê gihine dema ku ew ayet daket. Û em ê ji we re bêjin hingî çima Xwedî Teala ew ayet mefrûd bû gerek şikeftê de ev ayet dakeve. Gerek ke piştî ku derketin ev ayet dakeve. Gerek piştî ku hene Medînê ev ayet dakeve. Baş e çima çima ev ayeta hene ke neh sala exirî ye heta ku daketiye. Gelî bira Munasebatê ku ser tarîxa misilmanan tên heyata pêxember de tên weke munaseba hicra pêxember ku piştî demekê wê werê, munaseba Îsra û Mi'racê wê werê, munaseba Eyda wê werê, munaseba Remezanê wê werê, hec wê werê. Xwedê Teala dixwest ku ji me re dersekê deynê ino ev munaseba henakê her sal dubare dibe demayê. Lê belê dirûsê ku em jê îstîfade dikin di heyata xwe de divê her sal ku bi ser me de hat em dersine nû îstîfade jê bikin. Dem tê guhertin ew tiştê ku ez îro îstîfade dikim ji vê munasebe hanakê sala were ku nefsa wê munasebê hat divê dirûse jê ji xêrî we ez îstîfade jê bikim. Ez heyata xwe pêşketinê bixime tê de. Pêxember aleyhî selatû weselam dilê Ebû Bekir xweş kir. Ma zanûke bîthalîthin Allah bîthneyni thalîthûhuma thalîthûhum Allah. Ebû Bekir weke dibêjin dilxweş bû. Û dibêjin hinek ji rîwayatên sîra nebewî dibêjin wê imkan hinek ji ulemayê weke dibêjin bê senedê û hedîthê dibêjin bê inu rastbûnayê nake daîf e ne rast e gelekî. Inu Xwedê Teala mubaşereten hêlîna kevokê li ser devê şikeftê çêkiriye. Û weke dibêjin bê şebeka pîra enkebûtê jî tê aniye. Dibêjin dibê heta ku yekî ji wan gotiye ku gotiye inu Muhammed belkî di vir de bê ku Ebû Ebû Cehl ku ji wan re gotiye vegerin ev şebeke û ev weke dibêje enkebûta henakê ev şebeke hen û ev hêlîna henakê çêbûye berî ku bavê Muhammed diya Muhammed bînê. Û eger teban rîwayet rast bên we bûbê ev jî weke dibêje dibê ev jî yek ji parastina Xwedê Teala bû ji pêxemberê wî re û ji hevalê wî re Ebû Bekir şikeftê de. Gelî bira pêxember aleyhî selatû weselam û Ebû Bekir berê xwe dane. Medînê. Wek me got, xelkê Mekehê û mezinê wê nakê û dewlemendê wê xelatek danîn 100 deve, 100 deve ji êgo Muhammed bênê sax yan mirî. Û dest pê kirin ev xortên bi hêz û quwet û ê ku ger bijê divê em çin pêşiya 10 zilama em sekirin, em karin şerê 10 zilama bikin. Û berê xwe dine vê riyaha ji ber ku bê hesab kirin û Muhammed û Ebu Bekir derxistin aleyhi salatu vesselam. Dibêje yek ji zilamên Qureyş xortên wê ê bi quwet wê ku hatiye naskirin bi mêraniya xwe, hatiye naskirin bi şerê xwe, bi swarebûna xwe li ser hespê, mêre natirsê, navê wî nake Suraqe bin Malik. Suraqe bin Malik weke dibêje ew jî çavê xwe berda vê xelata 100 deve wê bêjî dewlemendê ji dewlemendê Qureyş diravê berê xwe tê ew jî war ya dikevê deqira yekî dibîne yekî dibîne dibêje dê me te kesek dîtiya vê ara bi du kes dîtin sê kes bûn li ser deve ser weke dibêje dibê siwar bûn û berê xwe dana bakur diçûn. Suraqa bê hesa naskir zanî bu ew. Vegeraya vegeraya deqera kara xwe bike bide ser pişta wa. Tê dibêje ehlê Mekkeyê dibê ne na ez çûme û vê dîne û min ev dîtin bê min kes ya kesî nîne û min şopa jî meyzan diye min kes nedîtiye. Çima wilo dibêje ehlê Mekkeyê? Çima wilo dibêje wanakê? Deqera kesek ji bedêla îlekî ew herî. Deqera kes nekê Pêxember aleyhi salatu vesselam û Ebu Bekir û wana neyênê û agirê nedê yan wa bikujê yan wa bigirê werê û 100 devê xwe ji wa bisînê. Suraqa bin Malik jî xwe hazir dike û derdikeve û berê xwe dê ew riya ku Pêxember aleyhi salatu vesselam û Ebu Bekir weke dibê ser meşî. Ew dîtin ew dîtin û bi eşqekê bi eşqa mal gelî min dehnê we lê bê mesela bi insan çilo pey dinyayê dikeve طبعا حق انسان حق انسان وتحبون المال حبا جما خوي تعالى قلت يا رجال انها ندبها صدبها نما طورك صد ما طورك زمان ما تجي ما طورك شو ما طورك مهتر بلكي بمستوى سيارات الشيء دەنگی بخۆری سوراقە دێنێ خۆ تێدا و دێزیگی پێ و هەر بخورتی و برز بچێ و بە اندفاعێک بچێ اندفاع ئینسانێکی فەقیرە وێ بە دەوڵەمەند بێ ئینسانێکی ئەرێ ڕاستە مێرە لێ گەلک زات گەلک گەلک جارەگەلی برا ئێ مێر وڵاتی خۆتە ئێ مێرە سمعتای باشە ئینسانێکی متعلمە ئینسان لێ فەقیرە. گەلەک جارە مقیاسی مجتەمەعاتە دۆلەمەند بوونە یعنی وەکە دبێژێت بێ ئێگۆ نە دۆلەمەند جیویانینە سوراقە دەنێ خۆدایە دەبن و گۆ بێ سەد دەبێ هاڕستێنێ و بێ یەک مەزنێ قوڕەیش و ئەحلامی چوون و هاتن بەرێ خۆ تێ دەبێ کە هایە نزیکی پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وسەلام وەلا کێ گایە نزیکی وام دبێ دەبها سوراقە هەسپاوی هەسپا سوراقە لنگێ وێناکەم ناغڕن لێ دەچوونەم و تڕبڵیە و هەسپاوی کەتیە و ئەو ژیر بەکێش هەستێ سوراقە ئینسانێکی نە باوەرمەندە هێ نەگەتیە هێ نەگەتیە دائیرە دائیرە انه وەڵام محەممەد پێخەمبەرە و محەممەد ئێگۆ بەریا کێلیگێ دغارێ دەبوو نقطەی گوت دبێژێ ئەبوبەکر دبێ لا تحزن ان الله معنا. هێ سوراقە نەگەتیە وێ دائیرە هالاکێدا هێ سوراقە معايير مادية وقوي بونه وحصباب خرد وشوري شوري دريج وضربات قوي دبي على ما هذا العيش. رابويا رابويا حسبا خصوصي وديسا بري خدوا وديسا وجه ديسا ديسي كيوادري وديسا حسبا هناك جارات دوتا. درابێ و جارا سیایی. Her bela xwe xelateke gelek hêjayê ku Kurdistan bû jî. Cara siya jî goberê xwe diyê de cara siya tampilê dikevê. Hingî Suraqa digihê qenaetekê ino nagihê pêxember. Suraqa nagihê pêxember xelas. Weke dibêje bên siyacek heye, sûrek heye, Suraqa nikare derbas bike. Ev sûrê ha Xwedê Teala ximênê, ne însan ximênê. Me qeysû beşer tiştek nîne gereke Suraqa bigihê de. Suraqa ê bikarîbû em bêjin em bi 20 kîlometr bi hespa xwe xwe dikiriye ji Mekkeyê heta wê hemû remle karî we deh metrê hajî bikiriye. Lê belê Xwedê Teala cemî'î qewanînê dinyayê sitirandin. La tiştek pêşa te tê jî bes çêk lê dixemilê û didikevê. Dirabên bakê wana. Suraqa bakê ya Muhammed ya Eba Bekir. Xeyo bi soz bihêlin ku hesman bibe jî bi soz ez ez ne me'rif xweşû. Hema ez vekirme Mekkeyê. Ez xêr ser ez vekirme Mekkeyê. Hema matorên neçin dûlavê ne beqê. Hema ez vekirme ev ev tiştê ku ez ne sar bime hema vegerîne Mekkeyê. Pêxember aleyhî selatû weselam zanî ku xelatek heye sed deve he û zanî ku Suraqa jî berê wî nake li Pêxember aleyhî selatû weselam teqena wî bikuşê teqena wê xelata ha bistîne. Dirabê Pêxember aleyhî selatû weselam jê re dibêje dibê ya Suraqa derê welê bê gelê bira ya Suraqa te hatî ji bo yani sed devê tê me bê Tu çi dibêjî ya Suraqa ku ez soz û ehde ehdekê bidime te gote bazin bazin û taca Kisra melikê Faris ji te re bim. Tu dibê çi? Mada tequlu ya Kisra bitac we siwarey Kisra. Suraqa raya te çi? Dibêje gelê bila heta wê kêlekê jî Suraqa berî ku were ew yeqîn nake demekê bistêne. Çilo sed demekê bistêne. Û hatî Muhammed jê re dibêje dibê tac û siwarê Kisra û Kisra melikê Farisê ye. Û Muhammed ji ber ehlê xwe baz dê, di nîvê sehrayê de ye. Ne tiştek pê re heye, ne cêşek pê re heye, ne ya weke dibe bi zorê xwe û Ebû Bekir dihemênê. Û bi zorê weke dibêje ما رأيك ما رأيك بالسواري بتاج والسواري كسرى. دبيجي كسرى وسراقة ومحمد وأبو بكر أو جون شو بيجي بيجي يكاور نجم بمقاييس الإنسان بقى معادلة شيء وخل بيجي معادلة الرياضية مستحيلة الحل. نون الرياضيات عربة رياضيات مستحيلة الحل. سراقة زائد محمد زائد أبو بكر زائد صحراء زائد كسرى وزائد سواري كسرى وسواري كسرى نتيجة الشرب سراقة. ده ده عقل الإنسان ده وده حساب الإنسان ده لا معقولة نبي لقالي برام سراقة وقتك وبيخبر له جيرو قول سراقة جهد يقين كر سراقة يقين كر جبر بو ايغو سراقة سيجا حسبوي هجو بكري ونكهم بيخبر عليه الصلاة والسلام Karê wê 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 weke dibêje soza soza pêxemberê xwe ê ku şadiye wê soza wî pêk têne. Û soza Suraqa pêk hat. Lê kengî pêk hat em ê wê jî bihêlin inşallah teala heta demayê were. Ji ber ku fi'len Suraqa rojekê ji re ne di bala wî de bû û ji bîr kiribû û ne di hesabî wî de bû û bagirê de ya Suraqa ya Suraqa hatin ku tê bîra te sozeke pêxember te re heye. Tê bîra te sozeke pêxember sozek daye te طبعا هات bîra Warê roja ku ez sed devî digeran deqena Qureyş ez sed devî ji Qureyş bistênim wextê ku ez dema pêxember bigirim û طبعا duyî wextî de Suraqa misilman bû gelî bira. Dema gobakirinê de got lê gowera pêxember wefat bû Ebu Bekir wefat bû kesekî şahidî ser heftê ji xêrî Suraqa pê nebû. Lê belê pêxember ev wede ha ev melûme ha gihandî misilmana û û weke dibêje ev soza ha nakin qewêtî lê kiribû li teremêzên eger rojekê hûn bazinê Kisra bistên ev bazinê ha milkê Suraqa ye. Û Suraqa stand. Dema ku di zemanê Umer bin Xettab de dema ku biladê bajarê Medain vekirin, welatê Kisra vekirin û Kisra baz da û Kisra şikest û emlakê Kisra hemû anîn û dayîne ber destê xelîfê duwan, ji ber ku pêxember wefat bûbû, Ebûbekir wefat bûbû, zemanê Umer de dayîne ber destê pêxember aleyhî selatû weselam, efû di ber destê Umer. Umer rahişte her du bazinê Kisra û bakira Suraqa. Ya Suraqa were. Ava weke dibê bazin û tacê Kisra ne û soza Pêxember re aleyhî selatû weselam bi terz vêk hatiye û û طبعا misilmanê de keberan û Suraqa jî bêtir ew jî weke dibêje dibê tekbîra xwe kirin û zanîbin ino ew û Xwedê Teala gotina pêxember ne Quran bû gayo gelî bira pêxember teserrufa pêxember ne Quran bû lê belê teserrufa pêxember û gotina pêxember aleyhi selam ji me re اعتبار bû mesderek wek got dersa şî de mesderek ji mesadirê teşrî'ê ji me re ji ber ku Xwedê Teala ser pêxember gotiye wema yantiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha. Û vêya helakê em ê kine dema weke dibê taliya vê beşê yekem ji dersa me. Xwedê Teala tewfîqa we tev deka bidê gelî bira û Xwedê Teala tewfîqa me misilmana tev deka jî bidê û Xwedê Teala zarokê we û malbata misilmana tev deka û ya me tev deka Xwedê Teala bihemêne û biparêzê. Ya Rabbî rehmeta xwe me bike ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî dê û bavê me efû kê. Ya Rabbî ehlê me û dostê me ê Sûrî di hemika biparêzê û bihimêne ya Rabbil Alemîn. Û ya Rabbî ehlê me dûrî şerê herban û cenga û kuştinê Û meşakilê ku di welatê me de îro pêk tên di Sûrî de Xwedê Teala me tindika jê biparêzê ya Rebbil Alemîn. Û ya Rebbî tu ehlê me li Efrînê biparêzê. Ya Rebbî tu wa dûrî kuştinê û dûrî xwîn rijiyê tu wa dûrî xê û tu wa biparêzê ya Rebbil Alemîn. Û her wiha jî ehlê me di Sûrî de di Ğûta Şamê de jî tu wa jî ji zulma nizam jî biparêzê ya Rebbil Alemîn. Wa aqulu qewlî hada. واستغفر الله لي ولكم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.